guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsal pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em dîsal pêşberî we ne. Sezgîn sersala te pîroz be. Murat sersala te jî pîroz be. Dîsa em ketin salekê nû, salekê nû hat. Salek çiqa zû derbas bûne. Sala çûyî tam îro me bernameyeke taybet ji bo sersalê amade kir. Belê xuyayê em ê hîn pir belav bikin, amade bikin. Te ji bo sersalê diyariyek wana ne sen ji min re? Bisküvît. Te dît çend bername berî te ji min gotibû bisküvît. Sezgîn vana manî. Vana ji xwe li malê hebûn. Murat piştî bernameye me vê meselê çareser bikin. Tamam. Müştere diyarî sende be û hîn di kargoyê de yani kînga bê nizan. Sağ ol. Murat wek me got sersalê ji ber sersalê îsal jî bernameyeke taybet me got em pêşkêş bikin, amade bikin, ev xweş bi ez dibêm. Belê yani ew sersal hem de wek destpêkeke nû hem jî jalî wext ve mijareke girîng e loma bernameyeke taybet heq dike. Baş Murat şu vê sezonê mijara me felsefeya serdema navîn e, em behsa serdema navîn dikin bi tevahî û em bi awayekî kronolojik şu li ser filozofan û li ser nêrînên wan disekinin qala taybetmendiyê felsefeya serdema navîn dikin. Belê. Lê em ê vê bernameya taybet de ez dibêm em behsa wext bikin. Ji xwe gava em behsa sersalê dikin, sala nû dikin, tim wextê bîra me. û eger bi dilê te be ez ê di vê bernameya taybet de li ser têgeha wextê ji te pirsan bikim li ser wext û felsefeya wextê yan jî felsefeya wextê nizam têgehek çawan bikarbînin ji bo wê. Yani bi tevahî felsefeya wextê an? Na ji xwe di bernameya sersala te dît me behsa wê kir 2024 yanî par me bi tevahî behsa wextê kiribû di hemû serdema de. Ji Yunan Antik heta sed sala bîstan me bi kurtasî qal kiribû. Me gotibû di felsefeyê de wext çi ye, filozof wext çawa pênase kirine bi tevahî me behsa wê kiribû. Lê îro ji ber ku em di serdema navîn de ne wek sezon em tenê behsa serdema navîn bikin yani wext di serdema navîn de çawa hatî pênase kirin, çawa hatiye nirxandin, kîjan filozof li ser wextê çi gotiye, çawa nirxandine? Baş e Sezgîn, baş e ku te çarçoveyê hinek biçûk kir te got tenê serdema navîn. Ji xwe serdema navîn hema 1300 sal yani çarçoveyekî pir biçûk e. Ji xwe bi sezona duyemîn em ketin nav serdema navîn. Loma di felsefeya serdema navîn de wext yani mijareke xweş e bi min li gor sersalê û te got eger bi dilê te be em li ser mijara wextê bisekinin yani ne bi dilê min bêje dibêm te ji xwe biryar daye yani wek kalê zeman em qala wext û zemanê berê bikin. Ya aras em hîn ciwanin neheqê li me nek. Baş e ku kamera me nabîne tenê denkê. Eger dixwazem karim behsa tiştekî din jî bikin nizanim me got ji bo sersalê ev mijar baş e yani. Na baş e em baş e em dest bi bernameya xwe bikin Murat. Murat, gava me dest bi felsefeya serdema navîn kir, me qala taybetmendiyên wê jî kir. Me got di felsefeya serdema navîn de taybetmendiya sereke, taybetmendiya herî mezin dîn e. Belê, bawerî dîn. Belê. Felsefe jî li gor vê taybetmendiyê di vê serdemê de şikil girtiye. Ev taybetmendî yani bandora dîn û baweriyê di felsefeya serdema navîn de li ser têgeha wext xwe çawa nîşan dide. Belê Sezgîn, di serdema felsefeya navîn de yani felsefeya serdema navîn de dîn taybetmendiyeke girîng e. Di bernameyên xwe de meqala vê taybetmendiyê kir û hîn jî yani her çiqa em dest bi filozofeke nû bikin em ê hîn jî qal bikin. Bi baweriyeke nû re yani bi baweriyên serdema navîn re wek İslamiyet, Hristiyanî nêrîna li ser wext jî diguhere. Êdî wext bi çaveke nû tê dîtin, bi têgehên nû tê nirxandin û şîrovekirin. Yani felsefeya wextê di nav
çarçoveyeke nû de dertkeve pêşberî me. Felsefe wextê çi ye Murat? Piçekî agahî bidîme yani dina felsefeyê de bi taybetî bo wextê beşek heye yan dinav mijaran de cî digre. Belê yani bi tena serê xwe felsefeya wextê beşeke felsefeyê ye. Felsefe wek em bêjin ji ber ku çavkaniya xwe jiyanê digire mijarê nav jiyanê dinirxîne li ser disekine wext jî mijareke giring e. Çi ye felsefeya wextê? Felsefeya ku li ser wextê disekine, li ser wextê lêpirsînan dike, li ser têgeh û nîqaşên bi wextê re dinirxîne wek felsefeya wextê tê binavkirin. Gava em li pirsê felsefeya wextê dinêrin jî ji xwe em fehm dikin mijara wî wext çi ye, wext çawa diherike, wext tiştekê xwezayî yan tiştek çêkirî ye. Vana di felsefeya wextê de pirsên problemên mijarên serekene. Te got serdema navîn de wext bi çarçoveyeke nû dertkeve pêşberî me. Ev em behsa vê çarçoveyê bikin. Çarçoveyeke çawa ye yani di felsefeya serdema navîn de wext bi kîjan taybetmendiyan hatine nirxandin em bêjin? Belê di felsefeya serdema navîn de em wextekî nû dibînin. Di felsefeya wextê de şîrove û nirxandinên nû em dibînin. Li gor ku em dibêjin wextekî nû berî felsefeya serdema navîn di felsefe Yunana antîk de wext çawa dihat şîrovekirin divê em hinek qala wî bikin yani em dibên di felsefeya serdema navîn de nêrîneke nû li ser wextê çêbûye nêrîna berî wî çawa bû. Eger destûra te hebe berî ku ez dest bi serdema navîn bikim dixwazim bi kurtasî qala felsefe Yunana antîk bikim yani di felsefe Yunana antîk de wext çawa dihat şîrovekirin. Belê kerem ke yani vî şeklî wê ferq û cudahîya felsefeya serdema navîn evê ez bêm wê baştir çêtir bêfam kirin. Belê ji xwe tu tim gava dipirtî tu bê berawirtkî bide berhev muqayese bike. Felsefe Yunana antîk de sezgîn çavkaniya herî giring gerdûn û xweza ye. Ji xwe destpêka felsefeyê jî wek ji xwezayê dest pê dike. Ji filozofên ewlî re em dibên filozofên xwezayê. Loma di nêrînên filozofên yên li ser wextê de jî em dîsa bandora xwezayê dibînin. Yani li gor wan çavkanî û bingeha wextê xweza ye. Li gor filozofên Yunana antîk xweza û jiyana nav xwezayê tim bi awayekî periyodîk di nav pergalekî de tim xwe dubare dikin. Wek çerxekî bifikire yani gerdûn tin di nav çerxekî de tim xwe dubare dike, tim xwe nû dike, destpêk û dawiya vê çerxê jî nediyar e, tune ye. Li gor wan wext wek bazinekî, wek giloverekî tim digere. Lê destpêk û dawiya vê giloverê nediyar e, tune ye. Loma wext bê destpêk û bê dawî ye. Yani ji mêj ve heye û hetayê wê hebe. Helbet li vir gava qala wextê dikin gerdûn jî di nav de ji bo gerdûnê jî were difikirin û ji bo çi giloverê bikartînin ev şiklê gilover di felsefe Yunana antîk de wek şiklekî bêhempa tê qebûl kirin. Çimkî destpêk û dawiya wî nediyar e ji ku destpê dike bêdawîbûnê temsîl dike û di geometriyê de ji ber kî tê bêbîra te ev gilover gava mera navenda wî diyar dike navend tu ji kîja alî giloverê bipîvî mesafeya wî wek heve. Yani loma wek çawan bêjin şiklekî bêhempa tê dîtin. Zemanê jî zemana gerdûnê jî wextê jî loma bi vê giloverê diyar kirine li ser vê ev nêrîna wan li ser wextê jî wek wextê bazinî tê binav kirin. Bazina gu em zanin ya wek xelek. Gilover, xelekî. Baş Murat di felsefeya Yunana antîk de bingeha vê fikrê çi ye? Yani ji ber kîjan sedeman wextê bê destpêk û bê dawî dîtine, şîrovekirine? Ya arast ev ne tenê taybetmendiya Yunana antîk e. Yani gava em li Sumera dinêrin, li Misrê, li Romayê, li gelek şaristaniyên antîk em dinêrin. Em dibînin ku wext û gerdûn wek çerxekî hatiye şîrovekirin. Yani destpêk û dawiya wî nediyar e.
ev ne tenê taybetmendiya Yunanan e lê di Yunana antik de ev nêrîn li ser fikr û ramanên filozofan jî bandorekî çêkiriye yani ketiye nav felsefeyê di felsefeyê de jî cîv girtiye li gor baweriya Yunana antik gava mitolojiyê dixwînin gerdûn ji tunebûnê nehatiye afirandin yani gerdûn ji berê de ji mêj ve tim û tim hebû wek tişteke tevlîhev wek tişteke bêşikil û bêpergal ji vîya re dibêjin kaos yani hîn gerdûn nehatiye afirandin ev mesele di pirtûka wê de Hesiodos pirtûka Teogonî heye Teo Xuda ye gonî jî zayîn yani zayîna xudayan bi awayekî helbestî qal dike kaos me got ji berê de tim û tim hebû kaos kînga çêbûye çawa çêbûye li ser vîya tiştek nayzanîn loma dibêjin ji berê de tim û tim hebû her çiqas kaos yani wek tevlîheviyekî wek tişteke bê pergal be jî wek valahiyeke nayê dîtin kaos hêzeke mezin û çavkanî hêzeke mezin e û çavkaniya gerdûnê di nav xwe de dihewîne yani li gor mitolojiya Yunanan Gaia û Eros di nav xwe de dihewîne ev hêz dûre pergaleke ava dike û kozmos derdikeve meydanê yani gerdûna bi pergal ji ber vê nêrînê di felsefa Yunana antik de destpêka gerdûnê yani destpêka wextê tune ye ji berê de tim û tim hebû û ji ber ku di nav çerxekî de ye wê tim û tim hebe ji vê wextê bê destpêk û bê dawî re jî em dibêjin wextê çerxî wextê xelekî an jî bazinî yani em dibêjin li mihella me werdibêjin sezgîn nizanim em di nav xwe de werdibêjin û li Mêrdînê çi dibêjin em nizanim em jî bazinê dibin bazin Murat te got em di nêrînên filozofên felsefa Yunan antik de jî vê şiroveyê dibînin ji van filozofan hema dikare çend mînakan bidîme helbet sezgîn yani wek mînak di serî de Heraklitos tê bîra min Heraklitos filozofekî tu jê pir hes dikî bi taybetî tu pir li ber mirnavî ketibûyî tê bîra min hîn jî ez berdikevim Heraklitos felsefeya xwe felsefeya çawan bêjin belê felsefeya xwe li ser guherîn û veguherîna jiyanê ava kiriye yani li gor Heraklitos her tişt tim û tim diguhere û xwe nû dike tedî digo di çemekî de tu nikarî du cara xwe bişoy yani tim wek çemekî wek av diguhere diherike di nav çerxekî wîsa de destpêk û dawî tune ye dîsa eger bê bîra te di felsefe Pisagor de meqala koça ruh kiribû ruh wek tişteke bêdawî piştî mirinê jî hebûna xwe didomîne cih diguherîne kiras diguherîne yani jiyana mirovan wek çerxekî tim digere ne tenê jiyana mirovan Pisagor gava qala gerdûnê dike dibêje gerdûn di nav pergalekî matematikî de ye û ev pergal jî pergaleke bazinî ye Platon gava qala îdeayan dike ku li gor Platon îdea heyînên rastî bûn dibêje îdea ji berê de tim û tim hebûn û wê hetayê jî hebin yani îdea nehatine afirandin û wê ji holê ranebin pir naxwazim dirêj bikim û bi kurahî bikem navan mînakan bi Kurt û Kurmancî di felsefa Yunana antik de wext ji berê ve hebû tim û tim hebû û bêdawî ye wê hetayê hebe ji vê nêrînê re jî em dibêjin wextê xelekî an jî wextê bazinî tejmera nêrînên felsefeya Yunana antik kir di felsefeya Yunana antik de wext çawa dihat nirxandin û şîrovekirin te agahî dan me sezgîn bibût yani tu dibêjî te qal kir te got yani te got qal bike te pirsî loma min got tu nepirsî ez çima bixwe bixwe qal bikim qalavan tişta bikim tu dibê qeyema bi şev û roz rû dinîm ji xwe re bixwe bixwe qala felsefeyê dikim ya ji bo destpêka pirsê me wergot yani na te pirsî loma min wergot yani ji xwe ez van tişta zanim elhemdulillah na ji xwe tu zanî ama rast rast jî bipirsim nabe
Na tu er dibêjî tu dibê qey ez bi xwe dibêjim hema yani. ev wek em bêjin wek rêbaza pêşkeşvaniyê em bêjin ama rasta rast bipirsim çê nabe loma ez dibêm te got te wergo filan bêvan yani ez dubare dikim yana ez zanim ez dipirsim loma tu bersiv didî ji xwe formacî ev bira gotarî me jî şaş fehm nekin yani tu dipirsî yani ez tamam ez çima bêjim ez ê pirsa xwe ez ê jinû ve şkerema xwe biguherîne şiklê pirsî ez ê wê çaxê ez ê bi vî şiklî ez ê dest pê bikim Murat li ser pirsa min te ji me re qala felsefe Yunan antîk kir belê Sezgîn te pirsî loma min dest pê kir yani em biniviya xêz bikin erê serdema Yunan antîk de wext çawa dihat dîtin û çawa dihat şîrovekirin îca em vegerin serdema navîn ji bo em werin serdema navîn min behsa wan gotinên te kir ama dîsa jî kam werin wer ji xwe Murat di bernameyên berê de me qala felsefeya serdema navîn jî dikir yani em vegerin esas mijara xwe serdema navîn de wext çawa dihat nirxandin û şîrovekirin taybetmendiyên wê çi bûn di vê serdemê de Sezgîn ji ber ku te pirsî ez bêjim yana ez çima bêjim van tişta yani tu dipirsî ez loma dibêjim di serdema navîn de bi taybetî piştî xristiyaniyê nêrîna li ser wext jî bi temamî diguhere yani li gor çi em dibêjin guheriye li gor serdema Yunana antîk di serdema Yunana antîk de tedî me got wextekî bê serî û bêdawî hebû wextekî xelekî hebû lê di serdema navîn de di felsefeya xristiyaniyê de ev wextê xelekî ji holê radibe û wextê xêzikî tê wextekî lîner tê wexta bazînî niha ji wextê xêzikî wextê xêzikî çi ye Murat wextekî çawayê çi taybetmendiyên wê hene Sezgîn di wextê xêzikî de taybetmendiya herî giring ev e destpêk û dawî diyar e yani wext kînga dest pê kiriye û wê kînga xelas bibe bi kînga bi dawî bibe diyar e wek Yunana antîk em li vir wextekî bêdawî nabînin du bûyerên giring hene ji bo destpêk û dawiyê van bûyeran hatine diyar kirin û hemû wext hemû jiyan di nav wan bûyeran de di qewime derbas dibe ji bo felsefeya xristiyaniyê Murat destpêk û dawiyê bi kîjan bûyeran diyar hatiye diyar kirin yani li gor felsefeya serdema navîn wext kengî destpêkirî û wê kengî bi dawî be wê xelas bibe ya arast ev nêrîn yani ev nêrîna wextê xêzikî tenê di xristiyaniyê de tune ye di her sê dînên semavî de jî em viya dibînin gava em li destpêkê dinêrin afirandina gerdûnê derdkeve pêşberî me yani li gor xristiyaniyê berê tu tişt tune bû loma wext jî tune bû Xwedê ji tunebûnê gerdûnê afirand afirandina gerdûnê wek destpêka jiyanê û destpêka wextê tê qebûl kirin dawî jî qiyamete dawiya wextê jî qiyamete roja qiyamet rabe wê wext bi dawî bibe ji ber ku destpêk û dawî diyar e vê wextê wek xêzekî şîrovekir ne di vê meselê de tiştê ku dixwazin derxin pêş Xwedê ye hêza Xwedê ye yani li gor baweriya wan wek her tiştî wext jî ji aliyê Xwedê ve bi destê Xwedê hatiye afirandin û wek her tiştî dîsa bi destê Xwedê roja qiyametê wê bê qedand Murat yani bernameya ji bo sersalê tu ji me re qala qiyametê dikî ji bo destpêka saleke nû tu qet dilê me xweş nakî ya Sezgîn çi bikim yani berçavê min reş bû yani li ser wextê werdibêjin mazrav min derewa bikim jiyan ev e yani tu jî hem dipirsî hem dibêjî te çima wer bersiv da yani ne pirse wê çaxê na ji xwe mecbûr em ê hey qal bikin dîsa jî me got belkî be awakê xweştir Murat filozofên serdema navîn li ser veya çi dibêjin yani fikr û ramanên wanên li ser wextê çi ne ji çend filozofan hema dikare ji me re çend mînakan bidî di serî de Augustinus tê bîra min dixwazim qala Augustinus bikim di felsefeya xristiyaniyê de filozofekî giring e di serdema patristik tecih digire em hîn nehatine di bernameyê xwe de em hîn nehatine ser Augustinus yani li ser Augustinus em heft bername heşt bername em ê çend hepçêkin nizanim Sezgîn qehwe û biskûvîtê xwe li gor wî amade bike li gor Augustinus wext ji alî Xwedê ve hatiye afirandin yani wek xristiyanekî wek bawermendekî şîrovek werdike û dibêje
وقت لگور پلانا خود ده هرکه یعنی دسپیک آفراندنا دنیای داویجی قیامته لی دوی نافبره ده قالا راوستگه هکی جید که دبیجه چیبونا پیغمبر ایسا کوک میلاد ده قبول کرن دناوی خیزه ده خالک گرینگه راوستگه هکی گرینگه لگور آگوستینوس چیبونا ایسا وەک بویەرێکێ گرنگ vê xêzê dike du beş. Yani berî İsa û piştî İsa. Belê di heman demê de jî em dikarin bêjin berî xrîstiyaniyê û piştî xrîstiyaniyê. Li gor Agustinus gava însan di nav wextê de ye wextê perçe dike. Wek dema borî, dema niha, dema bê, siberoj yani dibêje dema borî birêya bi bîranînê. Sperojî bi bendemayîn û hêviyê têbîra me lê dema niha bi baldariyê em ferq dikin yani bi hiş û aqilê xwe bi baldariyê em ferq dikin lê Agustinus dibêje ev krîter û ev dabeşkirin tenê ji bo mirovan e Xweda dervê îvan krîteran e û Xwedê di nav wextê de cih nagire yani hebûna Xwedê ne girêdayî wextê ye çimkî li gor Agustinus wext tişteke bi sînor e Xwedê heyîneke bê sînor e yani dibêje alî mantiqî ve tişteke bê sînor nikare di nav tişteke bi sînor de cih bigire. Di bernameyên de gava em qala felsefeya Xristiyaniyê dikin em dibînin Xristiyanî li ser felsefeyê bandoreke bi rastî jî mezin çêkiriye li ser felsefeya wext û taybetmendiyên wext jî bandoreke mezin û veguherîneke mezin çêkiriye em dibînin. Belê yani hişmendiyeke nû em dikarin bêjin hişmendiyeke nû ava kiriye bi Xristiyanî re an jî wek min got bi Musevîtî û İslamiyetê de cevnêrîn hene li Ewropayê piştî çanda Yunan û Romayê bi Xristiyanî ve çandeke nû dest pê dike jiyaneke nû dest pê dike ev jî bandora xwe li ser wextê jî nîşan dide. Ji xênî Agustinus kîjan filozofên Murat filozofên ku li ser têgeha wextê sekînîne ew şîrovekirine. Boetius heye karim Boetius minak bidim yani aras ji bo wextê taybetmendiyên pir cuda nabêje yani ew jî wek li ser şopa Agustinus diçe ew jî dibêje wext bi destê Xwedê hatiye afirandin wextekî bi destpêk û bi dawî ye Boetius jî wek Agustinus Xwedê wek heyînekî derveyî zeman derzeman îfade dike yani dibe Xwedê di nav wextê de cih nagire heyîneke cuda ye dibêje dîrok dema niha siberoj vana giş ev têgehê însanan e ji bo însanan e wext ji bo Xwedê naguhere û Xwedê tim wek xwe ye ji bo wext tim ji bo Xwedê wek xwe ye wekî din filozofên hinek tiştên cuda gotine difikirim ya arast filozofên tiştên cuda gotine pir tune ne sezgîn yani di filozofên serdema navîn de hema bêje di nêrînên gişa de em wextekî bi destê Xwedê hatiye afirandin dibînin Thomas Aquinas belkî ez qal bikim wê çêtir be Thomas Aquinas wek şopînerekî Aristoteles dibin bandora nêrînên Aristoteles de wextê şîrove dike li gor Aristoteles wext bi hereketê bi tevgerê dest pê dike Thomas Aquinas jî viya diparêze dibêje wext girêdayî hereketê ye lê viya hinek li gor Xristiyanî diguherîne dibêje ew hêza hereketê tevgerê dayê dest pêkirin jî dîsa Xwedê ye dîsa despêra Xwedê te gotibû ev nêrîna wextê xêskî di İslamiyet û Musevîtiyê de jî heye di felsefeya İslamê û felsefeya Yahudiyan ango cûyan de em nêrînên bi vî şiklî dibînin ne yani nirxandin û şîroveyên filozofan belê yani wek dînê semavî İslamiyet û Musevîtiyê de jî wext ji alî Xwedê ve hatiye afirandin û roja qiyametê wê bi dawî bibe di felsefeya İslamê de em bandora Aristoteles dibînin Aristoteles ji xwe di felsefeya İslamiyetê de İslamê de qîmet û hürmeteke mezin dîtiye yani wek muallimî evvel hatiye binav kirin yani dibe mamosteya ewlî ew e ew her tiştî rê mirovahiyê daye İbn Sîna Farabî wek Aristoteles wextê bi tevgerê re de nirxînin yani li gor wan jî wext bi hereketê bi tevgerê dest pê kiriye
ew hêza tevgerê dayê jî Xwedê ye. Loma ew hêz wek muharrikî evvel hatiye binavkirin. Muharrik tiştê ku hereketê daye dest pê kirin. Di felsefe cihûyan de dîsa em wextekî xêzikî dibînin lê tiştek balkêş di hinek tiştan de ew nêrîna wextê bazinî jî derdikeve pêşiya me. Dibêjin cejnên pîroz wek çerxekî tim diguherin, xunû vedikin, bêdawî ne, tenê jiyana rojane di nav xêzekî de bi destpêk û bi dawî ye. Yani em her du nêrîn jî di nav wan de dibînin. Gava meriv van nêrînan dixwîne dibihîze meriv bi rastî bandora dînê çêtir dibîne. Wek taybetmendiyeke felsefeya serdema navîn me gotibû dîn li ser felsefeyê bandoreke mezin çêkiriye. Ya ji xwe loma sezgîn yanî gava me ra felsefeya serdemekî bixwîne, binirxîne, divê me ra şert û mercên wê demê yên civakî, yên dînî, yên aborî hinek agahiya me ra li ser hebe me ra çêtir fehm dike. Yana rasterast bêyî ku me ra dîroka serdema navîn zanibe me ra qala felsefeya xrîstiyaniyê bike wek kêm dimîne hinekî. Rast ji ber wê xuya em di her mijara felsefeya serdema navîn de jî em ê vê bandorê bibînin, yani bandora dînê. Ev taqwîma ku li dinyayê tê bikaranîn, salnameya ku li dinyayê tê bikaranîn, taqwîma mîladî jî bi çêbûna İsa dest pê dike. Yani ew bandor hê jî di dome, di roja me de jî. Belê em dibên serdema navîn lê bandora wî em hîn jî dibînin. Yani em hîn jî di nav wê nêrînê de ne. Wek te got taqwîma niha bi mîladê yani bi çêbûna pêxember İsa dest pê dike. Em dibêjin taqwîma mîladî Milad bi Erebî ye, yani ji vîlad, ji vîladetê tê. Welidîn. Yani çêbûne, manaya rojbûne, wextê çêbûnê ye. Dîsa bi İngilîzî tedî di pirtûka de tu zanî em İngilîzî pir dixwînin, pirtûkên İngilîzî em pir dixwînin. Ew after Christ, before Christ, tim wek sînorekî girîng ye yani Christ İsa. Dîsa bi Latînî dibêjin Anno Domini. Ev ade tebkaranî. Ev ade qesta wan ew e Anno Domini Sala Efendiyê me. Yani Sala Efendiyê me İsa çêbûye. Çêbûye hatê dünyayê. Ji bo destpêkê viya têbikaranî. Murat, salnama mîladî kengî hatiye çêkirin. Yani destpêka salnameyê ji kengî ve yekê kanûna paşîne ango meha yekê ye. Ya helbet ya li gor mîladî sezginê me sersalame cuda ye zanî. Min sêzde rojê me hene. Bi min Newroz çêtir elê em ê qala viya jî bikin belkî ye. Yani di İmparatoriya Romayê de di dema Jules Caesar de salnameyek tê qebûl kirin. Di sala berî zayînê 46 de yani berî çêbûna İsa 46 sal berê. Heya sed sala şanzdemîn jî li Ewropayê ev taqvîm, ev salname têbikaranîn. Ji vê taqvîmê re jî dibêjin Julien, salnameya Julien, taqvîma Julien. Lê di sala 1582 de di dema Papayê Gregoryenê sêzdemîn. Tu dibê qey nav nemaye yani sêzde cara. Aynen abi. Sen pir qalabatî qanê nekin. Di dema Papayê Gregoryenê sêzdemîn de ev taqvîm tê guhertin. Sedema wî jî ev e. Dibêjin di taqvîma Julien de şaşiyeke biçûk heye. Ev şaşî jî çawa têdiyem niha jî gava qala wextê dikin em dibên salekî 365 roj û 6 saate. Ev 6 saat 4 sala carekî li sibatê rojek zêde dibe. Ya 28 ya 29 4 sala carekî. Divra de jî di taqvîma Julien de jî dibêjin şaşiyeke biçûk heye. Dibêjin van şaşiya van deqa dikevin ser hev zêde dibin 128 sala carekî dibêje di cejnên pîroz de, rojên pîroz de şaşiyekî çê dibe. Bi taybetî di hesabkirina ew ê Paskalyayê de, cejna Paskalyayê de loma taqvîmeke nû ava dikin. Ji ber ku di dema Papa Gregoryenê sêzdemîn de hatiya vakirin wek salnameya Gregoryen tê binavkirin. Em hîn jî li dunyayê bi gelempêrî ev taqvîma Gregoryen tê bikaranîn. Lê tego ew te yekî qanûna paşîn pirsî tego ji kîngayê dest pêk
ev beri Hristiyaniye. Ev mesela kanuna paşin, yeke kanuna paşin beri Hristiyaniye. Kanuna paşin bir İngilizce sezgin? January. Kokavi? Yani taybeti ji bo January nizam prani navê xwedawan daye tişte gwezane. Ev January jî di Roma'yê de wekte got navê Xwedayekî ye. Xwedayê wanê Janus heye. Janus ya jî çawa tê. Ev di mitolojiya Roma'yê de Xwedayekî ye û taybetmendiyekî wî heye. Di wêneyan de, di peykeran de tim wek li du alî mêze dike. Alîkî rûyekî wî li Roşilatê, rûyekî wî li Rojavayê. Bi taybetî li bajarên dîrokî li ber deriyên bajêr ew li ber bedenên bircû bedenên bajêr peyker wî datînin ji bo ewlehiyê. Yani dibêjin hem kî dikeve bajêr dibîne hem jî kî ji bajêr derdikeve. O yani wek deriyekê dibînin wî loma destpêka navê meha destpêka salnameyê jî dikin January. Yani dibên bi alîkî li saleke nû dinêre, balekî jî alîkî jî li sala berê dinêre. Yani navê wî loma dikin January an jî Janus. Di Almanî de, Swêdî de, İngilîzî de tim ev January helbet şîrovê telaffuzî wan diguhere. Ev koka xwe jî Janus digire. Yani nizam ji bo destpêka salnameyê Xwedayekî awa yani dir û pir bawerî nade mere yani. Murat zêdeneke zaf meselê. Nizanim. Yani loma ji ber vê sedemê ev mesela yekê kanûna paşîn January ji berê Xristiyaniyê ve heye sezgîn. Baş e Murat pirsê me ew xwaz bûn heger hebe gotinekte dawî ser vê mijarê ya na yani tiştekî ez bêjim tune ye tenê ez dikarim ew bêjim yani wek tiştekî girîng di dîroka felsefeyê de tim hatî nirxandin şîrove kirin lê di her serdemê de li gor hinek taybetmendiyan yani loma gavam qala felsefeya serdema navîn dikin tim em qala dînê dikin tim bawerî tim dîn derdikeve pêşiya me loma tiştekî ez lê zêde bikim tune ji xwe îro jî sersalê yekê kanûna paşîne Janus lalikî li me dinêre lalikî jî li paş xwe dinêre nizanim yani hesabê çi dike nizanim tiştekî ez bêjim tuneye sezgîn sala 2025 Murat tu dixwazî tiştekî bêjî na yani tu tiş nabêjim tu hêviya min ji bo 2024 jî me gelek tişt digotin lê dîsa jî yani em hêviya xwe qut nekin na ji xwe em hêvî dawiya dawî wek destpêkeke nû ye wek saleke nû ye yani dünya saleke dora rojê geriya û haticiye berê belkî ew gava ew sala berê gava dora rojê geriye şaşiyê kir belkî îsal neke yani belkî nek jê çawan bêjin jê yani îfam bike şaşiyê xwe dûz bike yani di rêyekê paqij de belkî bigere ew êdî nekeve rêyê şaş me jî nexe rêyê şaş pir felsefîk estağfurullah sevgili felsefekî em yani ez dixwazim sersala guhdarên me pîroz bikim wek em dizanin li çar aliyê cîhanê ji nav heftê û du mileta guhdarên me hene lê ez bi taybetî sersala me Kurda dixwazim pîroz bikim helbet ev ne sersala me yani takvimekî cuda ye em bikartînin li dunyayê lê dîsa jî destpêkeke nû ye ez sersala me pîroz dikim hemû bajarê me hemû çiyayê me darê me kulîlkên me bira şadî û bextewarî li ser me bibare tenê aciziya me bira ji bextewariyê be yani sersala Mehabadê pîroz dikim sersala Diyarbekir Hewlêr Efrîn Qamişlo hemû bajar û gundê me bira di saleke xweş derbas bikim Murat ew qas tiştên xweş gotin hewcenaka ez tişta lê zêde bikim lê bila 2025 ji bo me bibe saleke xweş geş nizanim te behsa bajarê me kir em taybetî siravek ji bo Rojava jî bişînin belê Rojava ji xwe yani ciyekî taybet belê ji bo me em silavên xwe yên taybet dişînin ji wan re
و نظام ام دبین پر هیویا مش سالا نو تونیلی هری داوی herhalde جده 2020 هنک هیویام هبو yani وقت ساله که سمپاتیک دهات به من 20 گوتناوی جیر چه بیجن سینو مجبور اکه او تگه هکه yani هیویام جه هبو مدگوی و تشتی خوش چیبن دورش خو کرونا دست بکر و دنیا خرابو ته بریار گرتن مراد تزید عادت هر سری ساله مرو بریار قرار دگره یا ولی انسان ده ترکاوی دکی فلان بریارین 12 سال بریم گرته بو هبو اگر وقت بزی وانا بیدم جی جبوی بریارین نو وقت مندی ایده باشه ام برنامه خالفر بقدینه ام بقدین سرگین براج بوی محمویان سالکه خوشو گشبه بله اجی ده همان هیوی دمه گودارن هجا حتی برنامه کدن بمینن دناف خیرو خوشیه ده گهدارین هجا حتی برنامه کدن بمینن دو خوشیه ده بی قحو فلسفه نمینن سالا خوشو گشبه بخاطره و قهوه و فلسفه